Ser mijara qedexekirina jiyana siyasî û di heman demê de ya ragihandinê û binçavkirina ragihandkaran berê xwe dime cem mamoste Welîd Hac Ebdulqadir nivîskarê Kurd ku niha bi awayekî rasterast bi em re ye. Mamoste Welîd dem baş beriya hemû tiştekî. Ev siyaseta ku Rojavayê Kurdistanê tê sepandin ji aliyê PYD ve herî dawî helmeta li dijî rojnamevanan ku girtiya wan binçav dike. Çi core şirove jê re tê kirin û armancên sereke jê çi ne? Berê her tiştî êvar baş. Gelek spas. Bi rastî tişta ku tê xuyakirin û ji kar û ev tiştên ku PYD derheqê gotinê de bi kar tîne didê xuyakirin rengekî gelkî erzan jî tirsa ku di hundir wê wa de roj bi roj her mezin dibe û mezinatiya wê jî digihê digihê wê dergehê ku bi rastî hewqa te çek û teqemîn û hêzên parastinê û ket weke tu bêjî heta polîsê ku di hundir wê civata me de hemî jî li ber gotina yek rojnamevan an yek wek tu bêjî xwedî gotin an xwedî qelem welê li ber rawestin û jê bibizdin. Herbet di civatên cîhanê tevî de însanê rojnamevan an însanê ku xwedî qelem bê, xwedî gotar bê ew tim kesê sereke ye ku li hemberî civatên diktator an civatên faşist an civatên ku tê de zordestîk hebê bi xurtî jî meselen dixwaze ku azadiya civakî bipirçiqîne. Wextê çi cara ku Ehmed Sofî tê ber çavê me bi rastî sîstema ku Aldar Xelîl kirî em jê bibeecin weke bi dêrikî em bibêjin bê ber çavê me. Ehmed Sofî ez bi gumana min de cara sê an a çarê ye tê binçavkirin û gelek weke wan jî her ew bandor tê meşandin. Dîsanê bi kurtî di vê babetê de ez ê bêjim ew çiqasî bibin xwedî çek û teqemî, çiqa hêzên wan yê polîs yê asayîş hebin jî lê wê gotinek an raportik a rojnamevanekî wekî heval bendê we wê tim ji hemû çek û teqemînê we wê gotina we û karê ku ew dikin wê jê xurttir bin. Baş e Mamosta Welîd, PYD bi binçavkirina ragihandkaran ve yanî bêguman nameyên wê yên sereke hene. Di vir de nameyên sereke ku arasteyî rojnamevanên din yên Rojavayê Kurdistanê dike çi ne? Nameyên ku arasteyî xelkê sivîl ango civakê dike çi ne di rêya binçavkirina rojnamevanan ve ku di nîvê şevê de digire ser malê we wa binçav dike bi awayekî hovane li pêşiya çavê zarokê wan di heman demê de ez dixwazim amaje bi wê çendê bikim Ku Ehmed Sofî dema ku êrîşî mala wî kirin ne li mal bû wê demê kurê wî weke rehîne birin heta ku Ehmed Sofî neçar bi xwe radest bike. Bêguman Ehmed Sofî ji bo rizgarkirina kurê xwe neçar bû xwe radest bike heta kurê wî were serbest berdan. Tu zanî mamoste tişta ku ew dikin karê rejîmên weke yê pênûşê ne weke çi rejîmên ku conta ke eskerî tê de hebe ew conta eskerî tê hurmet û rêzdarî Ne ji sêvîla re, ne ji pîreka re, ne ji civatê re, ne ji tiştekî re li cem wan nînin. Ev kesên hatine perwerdkirin bes ku tirs û weke sehwê bêxin di hundir wê civatê de. Wek mesela me ya kurdî ya ku dibêje ji tirsê şîr bifikire dew. Ew jî dixwazin ne armanca wan ne weke Ehmed Sofî û hevalê wî dîtirin, li hember ku dixwazin ji bi karê van karê ku di heqî wan de tênin kirin xeynî wan weke bizdandinkî an tirsekî bêxê di hundir wê wan de. Herbet weke gava dî jî min got li kesê welê li rejîmên weke ajotina ku îro Ev weke dibêje hukm el emr el waqi di hundir wê herêmê me de dike. Hedefa weke ku ew îro ji gotina serbixwe û xeberên serast û weke vekolînên ku heqîqeta wan dê xuyakirin, herbet. Ew ji wan gelekî zavertir in an xetertir in ji kesê ku rayê çek û li hemberî wan bisekine bisekine şerê çekdarî bike. Belê. Fe hedef ne kesan bêqedir ma ku ni civatê tetwî bikin weke bi erebî dibêjin. Baş e mamosta Welîd dixwazim tu ser wê çendê jî rawestî. Ev tometên dûr ji rastiyê ku peyda rasteyî rojnamevanan dike û her kesî ku bi ser enekese ve bê dema ku wî binçav dikin yanî teamulkirin li gel îstixbaratê Tirkiye ya dijî dibêjin ku cihê wan ên leşkerî eşkere dikin. Ev core tometên dûr ji rastiyê peyda bi çi yasayekê, bi çi mafekê, li gorî çi dadgehekê, çi belgeyekê va tometan araste dikî? Tu zanî ev weke li bendê saba heye madek xuyayî ye di rejîmê tu ya ke dibêjî ew rejîmê eqaîdî ê ku wek rejîma Sûrî wek heta zemanê Sovyet û dewletê Şîuî tevî jî ew ya ku berê digotan muadat nîzam îştîrak yan muadat şîuî yan zan çi ewan jî ev ser weke dibêjî PYD û rejîma ku îro an ewa ku peyda kiriye di hundirê baja hundirê welatê me de îro hedefa ya serekî ne ne tişteke li hemberî ku îro muadata wan dijminatiya wan ya serekî Tirkiye ye. Fe îro ew dijminê xwe yê serekî dibînin Tirkî û tuhmeta herî giran jî wê çi bibînin weke Be'es muadat nîzam el-îştîrakî wek Şûîya mesela muadat nîzam el-Şûî Fa ew jî vê tiştê ka tu bi Xwedê kê wê Ehmed Sofî an ew xortên din jî meselen yê ku hatîn girtin wê bidabit a ka wê bi çi rengî meselen wê bikarin xizmeta leşkerê Tirkî bikin eger meselen li mentiqek muhedded ez ê mî nimûnekî bînim wextê ku hatîn girtin jî min behsê kir ropela xwe de gelo ma ew kesên ku hatî istihdafkirin li Hilêliyê. Ji mala xwe derket sibehê, çû mueskerê Apûçiya li Hilêliyê û vegera giha mentiqa xwe û sarox hatê. Gelo kî pê re bî, an kî bi xwe re anî, an kî ma qey ev xortên ku em azadiyê ji wan re dixwazin, ma qey welê nobedar bîn ser wan. Ew dixwazin bi vê tohmetê giran bila di nav xwe de xelkê paqij bikin. Destê Tirkiye, destê mîtê Tirkî, destê Van van kadir wa bila ji nav xwe derxin sêr bê kadiroyê wa îro girtîne girêdayîne bi mîtê tirkî ve. Ne însanê ku çekê wî mikrofona wî ye an wê ay Baş e mamoste Welîd di vir de di vir de tişteke veşartî heye dixwazim di ronahiyê bixê ser de. Dema ku PYD van corên tometan arasteyî rojnamevanan dike. Tometên dûr ji rastiyê. Dixwazî di heman demê de dixwazî çi li pêşiya çavê alîgirên xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê veşêre, çi rastiyekê perdepoş bike? Herbet ew bi xwe weke çarikekî li ser destên ku di nav wan de, ew destên ku ew in ê ku heger belge bin, heger tişt bin ê ku didin mîtê tirkî, Dixwazin yanî gunehê xwe ji nav xwe derxin, bavêjin û her gunehkar bimîne di nav wan de û karê xwe bike. Yanî ew yanî bi kurtî car cih dikarim nimûnekî bînim ser mesela qirêjiya di nav wan de ku dikin istiya ew kesê Kurdê Îranê ku li cem Tirbespiyê hatî istihdafkirin. Fe gunehê xwe Bi xurtî wê bixwazin wa keriyê ku li don xwe ela ela esas ino hene ê ku destê Tirkî ne û melûmatê me didin Tirkî. Di baweriya min de ji vê tiştê pê ve nîne û tiştekî gelkî erzan e jî û ê ku bîr û baweriyê jî pê tînin yanî mixabin mirov dikare bêje weke keriyê pez in bi rastî ne tiştekî. Gelek spas ji bo wî mamoste Welîd Hec Ebdulqadir nivîskarê Kurd ku tu baweyekî rasterast bi min re bûyî.